Bê temaşevanên cem dengê Botan ked û xebatê xwe çûne zozanên dewlemend û pîroz. Pişt me jî hûn dibînî Kör Qandîl, pîşiya me jî Herekûla Mîra em nihol çemê Korê ne. Nêrînên birarên me yên kûçe me çend em ê ji hev re bistînî, bawer im bernameyekî keyf û xweş û dilê hev hebe. Kerem kin em hev re nêv kûçerên Kurdistana rengîn Pirsa şo bikî û em nêpo bigerê mêvanên hêja derve. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne zizanên Kurdistanê dewlemend û Pîroz pîşberê Herekûla Mîro milê me jî çepê Kêr Qandîl e. Birayê min çend nirînên wî em ê bistînî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Xiyedîn e. Ez Soyî me. Xwedê xêr û bereketê bide birayê Xêredîn. Xwedê ji te razî bî. Tu jî bi xêr hatî, ser çava hatî. Tu ji kî dê tê va zozanên dewlemend? Em ji alê Cizîrê têtin. Em têtin heta wene vê dê buha xwe me girtiye. Em ê vê dê bin heta ka çend rojan piza xwe bibirin. Em ê paşê kevirê besta re herin heta em herin zozanê hey koçê tê yê Beytuşeba. Ey Xwedê jiyana me koçeyî jî wisa derbas dibî. Salê 12 mehe hûn ji derve ne. Sal 12 meh. Jiyana wê tu ji me re bijî xweşî, nexweşî. Xwedê jiyana wê Nexweşî jî tê de heye, xweşî jî tê de heye. Yanî her du nikara jî tê de heye. Tehdanî jî tê de heye û razîlayî jî tê de heye. Hema welê. Pekî hûn lingê tên ji Cizîra Botan an hûn ereba tên? Neke em Cizîrê hatin, ereba hatin heta ve pêya xwê dan, pêya xwê dan û hiriva êdî neke em têtin. Heta em ê nekerin zozana jî û dagerîn jî yanî wisa ye. Hûn ê ji bê de biçî Zozanên Mamxura jî hûn ê lingê biçî zaten ne? Zozan zozanê biçî. He em ê nekere bestara here heta wisa here meydan casûsî welê dekevin herin. Em wê dera diçin. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Ji bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Bira Xwedê quwetê bide te. Rehmet dê bavê te, tu bi xêr hatî. Tu sax bî, spasê te dike, tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Elî. Birayê Elî Koçerî Em bijî xweş e wan em bijî nexweş e. Xwedê baş e hema mo elimî ser bayê xweş. Ey Xwedê. Rojên te çawa dibore? Xweş, nexweş? Xwedê rojnê me cana xweş e, cana nexweş e. Cana bêna mo teng dibî. Mesela çi bêna te teng dike? Heywan mesela mona heywên de hindî gavê bêna mo teng dibî cana jî. Tu ve çi qasa şivan birayê hêja derûn? Xwedê ev e nêzîka sê çar meha ye. Belê. Ê Xwedê welî ye. Em hatî koçeyî û şivaniye. Xweş ez bijî ev zozanên xwe li xweş in yanî hûn nêva keviyên berfê de, nêva gul û nêrgiza de, berva sîlavên ava cemidî yanî bawer bike Mirov hecî me temaşe bike bijî xwezî em cihê we bî em şûna we bigero. Lê ne bijî me îş bike bijî em bigero. Na xweş e dema mo bihara zistana mo wa da bî bêna mo teng bî mo bê xwedê xwedê mo herî zozan. Erê rast e. Hûn îsal zivistanê hat bi kû de? Em Kaniya Reş bû. Kaniya Reş. Erê. Zivistan her çawa bû îsal gelê berf hat baran hat ne me? Wala baran gelî hat lê belê berf na. Baran gelê hat. Erê xwedê. Astengî de heve hûn? Erê xwedê cana pezê me li ma mal da û cana me berda çolê werî bû. Car car zan. E. Eve hûn azad bî heta pahîzê artıq hûn ê keyfê xwe bigerê vê ca. Erê xwedê hema şirîn nêdî î xweş bû. Ne we? Erê xwedê. Ne jiyana xwe av e, ax e, tav e. Şilî tunebî ev gewê heşîn jî ev xenîmet jî tunebîn. Ne me? Erê Xwedê şilî heye cana normal tê cana heye hemû pê rezîl dibî. Hema Xwedê ke baran hat welî bereket çêbî. Erê Xwedê. Erê wela. Mica got dî cîrana got dengê gelek xweş e. Got welî den dema tenê dimîne strana dibêje. Mica tu kî stranê ji me re bêjî ez nizanim û kerem ke. Xwedê û pêxemberan destana bî. Ne waya? Erê Xwedê. Niha bi hevalê henegî vayî got got strana dibêje. Ne min tu ca stran negot niha yê strana bêjî ew e dî. Ne waya? Erê Xwedê. Em ê xwe li betal kîne xwe. Erê Xwedê. Birayê min eve birayê me dibêje hema li tu me neşkênî hema tu çi bijî me qebîl e. Ez bêjim ji bonî. Hema seb xatirê me û vê êvara em hatîne te û tu çi bêjî me qebîl e. Ez çi bêjim ez ê se yê se şehîda bêjim. Belê kerem. Ez wa strana zanim ez vayê dengbêjî nizanim. Tu her hebî. Çemê Baxê çiqa şîn e, Amed hogir lê digerîne, li ser dijmin diweşîne, li ser dijmin diweşîne. Çemê Baxê çiqa şîn e, Amed hogir lê digerîne, li ser dijmin diweşîne, li ser dijmin diweşîne. Li wan weykin baxê gula, wan sorgul û wan simbila, sê şehîdê nava gula, kula wan man li ser dila. Sê şehîdê nava gula, kula wan man li ser dila. Deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî, tu her hebî birê min ê ezîz. Hatine gelek spas dikim. Te bi xêr hatî. Navê te bi xêr? Navê min Xecî ye. Xecî Bêrîvanî sebêrî girtina pês xweş e an nexweş e? Em ji te bi Xwedê ez bijî nexweş e an ne? Xwedê nexweş e. Hece ji min dipirsî ez bê nexweş e an nizanim. Ey wela. Nav sekinin ji min hewe. Na wela li xwe didim. Nav sekinin. Na la wisa har dibî ji ber guhanê xwe ye. Ey wela. Tu ve çiqas e koçe ve çend sal e? Xwedê ez Xwedê da me heta niha ez e koçim. Ey wela. Hema ne koçerî. Ey wela ey wela her koçeyî. Ey wela. Rehmel dî balê te. Şîr çêkin, mast çêkin, hemîşke zaten tu zanî yanî. Ey wela em zanin çêkin. Wê ça şîrê xwe çêkin? Em şîrê xwe dibin. Bixe mast yanî. Bixe panîr. Em şîrê xwe dibin yê mast kelînin. Em hînû gava cemidî em hêvên dikin dikin mast. Yê pênîr jî em dibin şêlî dikin dermên tavênên mehê em dikine panîr û dine manda çî. Panî îsal biya çiqas gelo kêlo? Dê panî çiqasî biya nizanim. Birayê min îsal biya çiqas panî? Biya 150 welê. 150. Xwe çêkin yê dîtir dibe. Mandalcî tê dibe. Ey wala. Ew pêtir dizanin zaten. Ey wala ew çêtir zanin. Hema em xwe xwe çêkin tezîm kin. Heta çend rojî hûn ê bêdê bê hûn ê biçî? Xwedê heta du heftiyê dî pê van namîne bêdê. Em jî namê her. Zaten bêdê xwe jî hema du heftiyê dî gerê heşîn yê hemîşkê zer bibe. Ey wala yê zer bibî û em nika mînê tê de dinya germ jî dibî. Ma germ dibî hêdî mo nika mînê tê de. Dewla Xwedê quwetê bide te xwişka min hûn xêr û xweşî de bî xatirê hev. Ser çava xêr Xwedê. Bira çawanî tu baş î? Başe Xwedê ji te razî bê Xwedê îmanê de te we dem ji van dera digerin me gûz anîne tiş anîne em dene panîr qeysî tiştê we kem tênin. Yanî tu etar î? Belê etarî tiya me. Dibêjî etar hatiye ji bajêr e. Zozana. Hatiye zozana bê. Belê em niha ne zozana. Tu ji bajêr hatî zozana ya te tam terzê ve. Eynî wekî ye. Em bajêr hatine Xwedê em pervarî ne xelqê pervarê xinûkê. Em hatine la hinda panîr manîr şara me me qeysî gûz anîne mewîj anîne û em dene panîr tişmiş şara. Mesela tu çawa didî panîr? Tu çend kîlo gûz didî çend kîlo panîr? Xwedê kîloa gûz kîloa panîr em didin. Kîloa qeysî kîloa panîr e. Ser û ser. Ser û ser. Em Zemangê pîşiya niho sih sala çiyên dê şevê gabarê. Darên fêkî gelê hebî, kewzan, mehûj, goz, tirî. Vêca di biran deştê digotan lalîge. Goz sê lalî genim. An jî lalîge mehûj sê lalî genim. An jî digota se û se. Vêca stirê di biran pêtir. Torbe pîvaz dibir me di torbe genim. Ba zozan heran. Me mewîj dibirin, hinar dibirin, tirî dibir. Niha û cem têne li ha. Niha nê malan in. Vêca tu difiroşî yanî diçe an naçe? Wela diçî hinde neqla em tên em kalîne hinde neqla tê em zarar dikene. Em vê neqlê wedê me qeysî tiştê mewîjê xwe xilas kirine gozê me hinde mane. Belê belê 20 kilo goz mane. Tu hatî ve beriyê. Eva panî nîne bide te. Em şîr bidî te tu qebîl nakî ma? Wela şîr jî çi dê bê. Em ê bijî hevalê bêrîvan em ê şîr bidî kê yê qebîl bikî an qebîl nakî? Wela uca hinde hene qebîl dike hinde hene qebîl nake. Em pirs bikê qebîl bike. Em ê pirs kene. Mêvanên hêja birayê me Etar e. Ji Xêzxêrê hatiye çemê Karê ye. Goz û mehîj û qeysî û hemî tifîkî aniye ser û ser dide. Kêlûgê goz, kêlûgê panî, kêlûgê qeysî, kêlûgê panî ku vêca em ê bijî bêrîvan û eceba yê qebîl bikin an qebîl nake. Gelo berpirsyarê vê bêriyê kî ye? Xwişka Xecê tu yî? Ne weye tu yî. No birayê me Etar e. Were. Ji Sêrtê tê. Goz, mehîş, qeysî anîne. Dibêje ser û ser. Hewe dibe an hewe nabe? Ne ne destê me de. Bila herî mal yê mezin mal in. Em ê biçî mal. Dema herî mal piyekê me yê mezin mal in. Yê hina bûkê wa ber bê. Yê ne hina xwey xwesûne xwey xezûyê wa hene nika bidin. Heta herî mal xesûyê wa xezûyê wa wê dine. Mesela dilê me te niho çû li vi gosto bixwî. Tu hini şîr bidî ke qebîl nake qey? Ona me tiştê wasan belê ola qebûl bikin. Pirsgirêk nîne tu. No. Dîsa vay tu bi çima tê bijî. Ev gov ev belengozî he çend kêlo guzê te mane. Kower xwedê nehiştiyo her biwere. Hindê te xwe kêfî kirî. Kower hesizbînî heye. Kower em ê filîma ji te çêkî îro. Çend kêlo guzê te mane. Xwedê em em nizgê sih 40 kîlo guzê min me. 40 kîlo. Em sih kêlo şîr bidî an em panî bidî. Xwedê şîr jî neyê me, panî jî neyê me. Hema ez bijî em ê bidî bila biçik bi neh û garîban û belengoz zarokê hûyên xizxêrê hema bila biçin. Wala xebê te tu wê de heqlî rast e. Panîrê me nîne. Em ê sih kêlo şîr bidî te, tu ser çava biçî û tê sih kêlo guzê xwe bidî me û tê biçî. Wekî jî çi dibî? Îşiv ez û qemeciyê xwe û xecê û birayê min û em jê çagê qaçax dem bikî. Binê va kûnên he em ê guzê xwe bixwî heta şêvî napês. Ser serê xwe. Wele baş e. Wele çawa çi? Hey tu mêvanê me bî tu jî kerem ke bixwe. Wele em tîşî kübe min jî rex te ban. Eve ew jî li hev dihat ne weye qey? Ey wela we. Eve me guzê wî jî xwe. Ekê hûn ne çobana? Ey da baş e tu her hebî û spasiya te dikim tu gelê sana. Ev rehmel dê bavê te tu jî xêr hatî ser çava. Eve me guz firot bira tê şîrê xwe bî mal. Mica tê şîrê xwe bixî panîr. Tê bixî mast te tê bixî çi mesela? Hocam ke belam belki ende kena mast bixwan. Başka? Mastê pêz xweş e. Û em ende kena panîr. Wala mastê pêz xweş e. Mastê mihên ri ser hatiye herekûla mîra çira nexweş e? Bereketê bextê heqa dî zêde ke. Bin em jî keyfxweş dibin. Û em têr panîr dibin, têr mast dibin. Heke ew tune bin em jî tune in, em nişkê bîne bixwin. Qehr û kul hemê koçero ne bes koçer tu halê jiyana wan jî di cîhanê de tune ne. Vê dinya holê fire hemî çika dinyayê teng dikin. Çû 10 sala min jî şivantî kirî eynî wek ku xweha min birê min wan. Tu kî de şivan bî? El yê xwe bi xwe bîm. Piştê rehmetî diya min bavê me çû me jî firût. Belê Xwedê silametiyê bide. Mica îşî em bijî here şêvînê pirs be tê rokî şêvînê wan. Xwedê hez ke. Ê tamam me nexwe. Şivantî kirî ala 10 sala ne havîn û ne zistan em nemane mala xwe ve. Ê de bila Xwedê quwetê bide û tu ser çav hatî û xêra te yê xêrê be. Belê mêvanên hêja em digerên nêv koçera, nêv birayên xwe, xwişkên xwe, nêrînên we, gotinên we, axaftinên we em holê distînî. Bo zûzanên xweş û dewlemend û pîroz xwezî hûn hemî bihatin holê ji xwe re bigera. Em hê jî gotinên we distînî. Bawer im bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal bin. Navê te bi xêr? Navê min Minî ye. Minî. Belê. Minî derbasî be. Tu ji destê te hatiye holê? Destê min şikestiye. Tu ne ji kerê ketibî hema? Wala ne ji kerê ketime. Ez bi xwe. Tu ji hespê ketî? Ez bi xwe erdê ketime. Wey Xwedê şîfayê bide, Xwedê Teala silametiyê bide te ya Rabbî. Xwedê ji te razî bî, siha ser çava te hatî. Bije tu baz tînî bêriyê ne waya? Hin ji bêriyê jî direvin. Cira we ne xweş e o ne? Na wala Xwedê xweş e. Wisa jî bêyî xweş e. E. Bêyî xweş e. E. Tu zanî bidoşî jî yan tu nizanî bidoşî? Ez zanim bidoşim jî, ez zanim bêyî jî bî, ez zanim siyî jî bî. Wey li min dilê te xorî, wey tu her hebî, ez derdê te nebînim Xwedê silametî û şîfayê bide te. Ne wey yev destê te neşikestibîya te rojê 300 meh bidota. Lê me li me destê şikestî tu nikarî tu bikî. Wala sabî destê min şikestî jî ez xwe pêk bîne ez ê dîsa bikim doş. E. Tê holî vî halê jî tê pey bînî. E. Tu her hebî Xwedê quwetê bide te ya Rabbî. Tu gel sax bî. Min cî hûn ê niho kî va biçîn? Em ê niho herine malê. Herin malê ne waya? E. Mal zaten nêzîk e vê de. E. Em jî ê biçîn mal, em ê çend gotinên malbatê jî bistînî. Baş e min ê? Bele. Ê de bila xatirê te Xwedê quwetê bide. Ser çava xêr û silamet. Sax bî spas. Ez hewdarê gewrêm û birîndarê keçikêm û çavê keçika bêdêm û wez aşiqê pejmêm û tê here wezê vêm û lêw lê lêw lê lêw lêm û tê here wezê. Min hingî xwe dişte razî bê rehmet. Hûn ê tijî bikîn hû? Em ê wiha girê dan. Belê. Çi em bikare bibran. Mê xwe xwe heriya wê derê wê kanê. Tu zanî em ê em ê heriya wê bibirî. Heriya va paze hemîçka em ê birî te bila. Çi dibî wekî em ê arî wan ken arî birayê xwe. Heriya wê em ê bidî te temam. Em ê yerken gozmewî jan. Bira em ê heriya bidî te me goz û mehî jî ji te nabê. Bila xêra me ji te re be. Xwedê ji te razî bî Xwedê îmanê dede te. Tu her hebî em welê xwe te nakî. Çunku tu etarî me divê tu qazanç kî herî. Ey wala wek etarî dewam lê guneh in. Tişta dikirin digeran yer dike. De Allah ya Xwedê. Bismillahirrahmanirrahim. Cew kî de hine benî. Ka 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 mikrofonê bî. Mêvanên hêja Xwedê ez ên hu Bêje ez zane. Îro rûbiyê wê bi cem dernexîn, bi cem em ez û birayê xwe etar. Em heqê me hê nedî em ji nîgoş bidê neçî. Wekiya. Ne wele. Em tehkeme Ko dane? Ev çep em danî. Em ê xwe bidî kî milê? Nemo kî milê jî bî ji te re xweş bî. Holê. Heriya wê nekêşe. Tema te kêşe tu di leşê wê bibrî. Çêkê ha. Ne wa? Çawa? Pirtir jî bibre tu xweş peytir bî. Ez reben ez ez bibir ez zîgo xilas ki. Xwedê heta payîz ez dem hona çêkim. Heft ew qanûka ezmanê min. Hema tu hîr bûye. He? Heqet te her nîv saet yekê bi xilas key. Xwedê ez du rojan ceqîkê xilas. İşte az aha. Ez wasta ko vêce tu çêke dê. Em peçekî çep in. Em çepekî de bra. Wala min qes ku tu hojî hebe tu cewal loşê pazê heywanê belengozê bîde bi ezmûn nede. Bêna fira çêke ecele neke. Em jî sebê leşê nabrin. Gozmewî jî xwe. Qes ecele me nîne. Ne wele qe. Ay ne wekî. Çend linga mû girê dide? Xwedê cana siyam girê didin, cana her çar jî em girê didin. Nebî her çar girê dan. Ê me jî niha çar girê dan, dima paza wesa dedî zêde giya nebî, em sê lingê wê girê didin, deqa dedî adiz nebî. Ka miqesê bide me biro, bilo birayê min jî çêkê ka kerem ke. Miqesê dî heye? Ka miqesê dî bide hevalê etar. Hevalê etar bila orê me miho jî çêke. Bira tu elimî vê êşê ha. Ev ve heftî gem wa dibirin. Ve heftî gem. Em wa dibirin deqenê yê cîhanê me jî hene. Em yê wan ha dibirin. Her roj em birkê dibirin. Her roj birke. Tu rojê dikarî çend meha bibirî? Xwedî de giş dibî pê meqesê ye. Meqes xweş bi tê çenda bibirî mesela? Em ê nêzîka siha zêdetir bibirin yanî. Yê tam cewcî be rojê dikarî çend meha bibirî yanî yê tam jî fêm bikî û ustayê vê îşê be. Sada havastı bibirî. Etor jî miqasa me ev hetîje. Em ê bêlê bî etor hema heçî hoy bila etor çi. Wala etor çekî mala wî ava. Beca mal se temaşe bikî bername. Yê bijî etor tu çi gûz û mehîj û qeys ya furşî tu çi miha dibirî. Beca feqî neçin mizgeftê nerazê mal derneyêxi. Ne tamam em bijî xwedî xiya wî jê bîne û bes e jê re. Xê jê re beste qey ma yê tişt pewakî lehî. Ha bila bijî. Xê jê re çêtir. Etarî tu çina beqem ronca arî havalê xwe jî ke yar jî ke. Wallah ez derdê te nebînim. Wallah tu camê. Camê hatiye vê de ay me bikî. Paşê em ê rûnê nehev, em ê şûya çav vexwin, em ê şî bidinê bila şî bixwî. Em ê gûzên wî jî bixwî. Gûzê wî jî bixwin û em ê hînika yolcû bikin jê bigerê. Em ê barê kerê panî jî bidî. Kê panî wala panî nika bindê. Me hê panî çênekiye. Em ê şî bidî. Şî çêdibî. Me got vadî got şî deqene dilê ne çavêl me guhêl me tu zanî. Eceba jê şî bidim û panî bidim. Xwedê em şî bidinê ne panî tune vêdê. Xwedê quwetê bide hewe. Tişta heyî jî yê şivana ye. Xwedê quwetê bide Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Te her hebî. Em ên ho biçin ne kuçeyên malbata danîn dire hene eyla kûnên xwe danî wê de em ê biçin êv kûnên wa jî çend gotinên wa jî em ê bistînî ev bêriya wa bî zaten gotin û axaftin û nêrînê wa jî em ê bistînî va zûzanên dewlemend û xweş û pîroz vê meha gulan û nîsanê em ketî hezîranê holê xweş ev sal 2025 çar çiqa xweş e û çiqa delal e û çiqa spehî ye. Em ê hê jî bigerên gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên koçer em ê bisînî, kerem bikin em hev re biçî nêva mêvanên hêja de. Bisekine, bisekine. Xwedê quwetê bide te, xwe tu çanî tu baş î? Kaç ji baş rahmelê ve tixdiştir Hûn ê kî va biçî holê? La mêra mala. Em jor tê êqdî. Hûn ji kî de tê? Mere dira jîrî tê. Hûn ji kî milat bî? Em maligan. Maliga. Maliga yê biçi mal. Ey. Wala maliga yê biçi mal. Lê maliga ev hevala Zuzan dornê vê to. Beş şem dike. Çira şem dike? Şem dike, çira şem dike? Hevala Zuzan. Hema navê xwe te jî me got tu vay kîviyayî. Belê rastan e. Bece hûn ê çend mehal vê de bîn Zuzan? Em heta çend rojekî tê 20 rojekî tê em ê sakere pişt erdîş. Em namî nivande. Hûn ê biçî Ercîş. He. Rahmelê ve Ev kerê her ravî bîn firorkê bî. Frakîne frakîne çûne ma anîne. Kî va çûbî gelê dûr çûbî. Ey Xwedê qedekê çûçûnî va malê em çûne. Ey Xwedê. Devla Xwedê quwetê bide. Te bêje bareke ke en ya orîkor her re bide kere ne waya? Ey Xwedê ker başin teyî. Dayim dest û piyê me kerên. Ey Xwedê. Hûn bar dikî û dibî ko. Em duwe bî ya xwe em duwe av dîyo em duwe avê em xwe re duwe dara. Heywan de keve erdê makîna me nîne. Erda rê ne çigem çi lê diketê. Xwedê rehetiyê bide te bine. Ser çava. Zuzan dibêje hemû xwezî ji xêr xwe dero. Bela bîş me vebiya em biçem û bes. Şu çava bisekine, şkol bisekine valla ma çava ma Kurdî nizane her kere. No nizanî. Navê te bixêr? Navê min Medîne. Xwişka Medîne te kî va biçî? Ez her malê wala. Tu kî miletê tu xwe bidî naskirin? Em Soranê. Wey Sora hûn xêr sira me hatî çemê korê. Koçerî xweş e an nexweş e? Ters kî ve xweş e ters kî ve nexweş e. Tu Sorayê kerê bozî û tu çemê korê re dajî û milê te ava milê keviyên berfîne û koviyên bihane û. Kef keyfa te ye hevala me dîna. Wala kef keyfa me ye. Ê bila Xwedê quwetê bide te û tu her hebî. Sax bî. Keyê xwe ji bo jû Pehinul met ki bi jev key he. Birê min Xwedê quwetê bide. Dişta razî bî rehmel dî Xuşka min çanê tu baş î? Çanê xuşka min tu baş î? Baş Xwedê ji te razî. Xeyatî. Her hebî spasî hewe te Xwedê quwetê bide hewe. Rehmel dî bavê hûn ji gelekî bi xêr hatine. Xwedlahî me hûn dîtî em gelek keyfxweş bî. Xwedê me jî hûn dîtî em gelekî pê keyfxweş bûn. Hûn sax bî hûn her hebî. Hûn ê vêce kî va biçin? Xwedê wekîle birayê me heme ji deştê hatine vê dê. Em ê 20 roja mînê vê dê. Vê dê paskê xwe bibirin her ne karçê dê. Xwedê quwetê bide te. Ku em hêviya te bî were. Wele tu xêr sira me de. Ay wala karçê dê nêv eşyo mam xwe re. Ku vêce tu çawa nî tu baş. Wala ma sabî tu çawa yî tu baş î? Xwedê quwetê bide te. Rehmel dê bavê te qe bişere jî. Her hebî navê te bi xêr. Navê me Edîbe ye. Edîbe. Tu ser çavatî. Bico jiyana kuçeyê çawa çi Edîbe? Xwedê jiyana kuçeyê xweş diçî. Xweş e e. Debra Xwedê quwetê bide heve. Hûn çi cê hev dine birayê? Em xwişk û birayê hev in. Xwişk û birayê hev in. Ez jî birayê te me. Em hemî xwişk û birayê Hemû xwişk û birayê hev eynî wisa. Belê. Bico hûn miletê Soran e ne waya xwe. Hûn her 12 mehên salê ji derve ne. Gelo zivistan, havîn, pahîz, xweşî û nexweşî el dem ser hewe de tê. Xwedê wekîle koçeyî welê biram werî nexweş e, zivistana herê heye, berf tê tî û bihara xweş e. Mesela bihara em dikeve ser riya de rast e rê û rêbarê wê zehmet in lê dîsanê însanê nav de mezin bûyî jê re gelekî xweş e. Yanî elimî ye, fêr bûye. Ya elimî çawa dibêje ez kewî vî çiyayê hem ez vî çiyayê hemû dizanim ew jî eynî welê ye. Erê Xwedê birayê me heme. Îca zozanên Kurdistanê hemî çi ku hûn zanîn kêm zîde yanî. Xwedê zozana hema bêje em hemû zanin. Eve çend zozana tu digerê mesela jiyana xwe de ya te de. Ez nav mesela nav koçeyê de Xwedê da me. Belê te li dinê bî em çûne hema bêje zozana hemû jî. Ev ê vî milî va. Em yê milê henî neçûne milê erzar û mêwa de em neçûne. Zozanên en xweş kî ji tu çûyî? Xwedê bölga Feraşînê hemû ji ev xweştir e. Erê Xwedê. Feraşîne û 44 kanî ne. Erê Xwedê Feraşîne 44 kanî ye belê. Kanî masî jî ji xwe cide cihê wê. Em çûne kanî masiyê jî. Belê. Ava wê em pêtir ava wê xweş e. Xwedê zozan hemû tiştê wê jî xweş in. Însanê jê nêtî yê bêjî nexweş e. Yê jê werî bikî yê bêjî yanî wê jê fêm bikî. Erê Xwedê birayê me heme. Sax bî tu her hebî. Em we dişopînin li hemû derî de. Bername me xweş o ne? Xwedê bername we em gelekî jê memnûn in. Zaten piranînin me Em li gundê Xendekê ne. Te seh kiriye? Min seh kiriye. Û zivistanan biji çima nayê tî vê derî çi hemû derî lê nayê nime. Bareke vê zivistanê temaşevanên hêja ez ê li birayê xwe bi em ê biçin Xendekê bernameyekê vê dê zivistanê jî em ê çin. Ser çavan werin ser sêrê me werin. Her hebî tu gelek sax bî. Ev e me hev dît bêje ne ve? Belê. Belê qismet bêde tu zanî nasîb, mirin, mêvan ev her sê tiştê he nebelîne. Mû keve pîşiya min mû. Hûn nizanî. Tu her hebî wek kes ku soza xwe û azad û jiyan bikî tu xêr û xweşiyê de bî xatirê hev edî. Xêr û silamet ser çavan. Xatirê te Xêr û silamet ser çavan hatine. Me zîde tu neaxaftî vêca tu ji kî miletê Tu ji kî miletê Sora bî tu xwe ji Sorî bî? Em Sorî ne em yê hev in pismamê min e. Hûn dumam pismam. Belê. Xwedê ji te razî. Malbat kî dê gelo? Midyadê yanî Midyadên ha Erzeromê. Erzeromê. Çûn koçerî çûn Erzeromê. Çûn gevê Çeqmeq e. Qereyezî. Qereyezî. Zozanê wê dê xweş in wela. Yên wê dê jî lê hê ez neçûme. Yê wê dê xweştir. Yên wê dê xweştir. De kovara vê dê hevalê hêja. Serhat. Merhaba Şeref Ferhad. Merhaba Sercava. Tu çawa nî? Serhat e navê min. Navê te Serhat e? Me xele got Ferhad. Te em hetikand hema te got viya tamam. Hede oxir be. Ser sirê min xwişka min. Hûn ser çava biçin. Sew çav nêşîn û jî ser sirê me hatine û nava kulîlka re hatine înşallah. Te çi tu gelê sabî. Hûn roj werine nav mala wî roportajî xwe çêkin. Înşallah min hûn ê bên nê mala. Tu her hebî. Roj cewîzî heye. Tu gelê sax bî spasî hecî hûn her hebî. Spas xweş. Sax bî spas. Bira tu çawa nî, tu baş î? Sax bê Xwedê ji te razî bim ser çava hatine. Navê te bi xêr? Navê min Celîl e. Birayê Celîl koçerî xweş e an nexweş e? Xwedê koçerî baş e yanî xweş e jî û nexweş e jî. Zehmetiyê wê hene, rehetiyê wê hene. Yani rehetiyê wê zehf tenîne rastî lê em zehmetiyê wê zehf in lê dîsanê dîsanê em elimî ne ji me re baş e yanî. Em ha ser va rêbaran e em ê tu dibînî em ê lê bidin herin vê eziyetê em ê bikişîne her wê dê payîza dîsanê eynî vî halê xwe va min bizivirin werin deştê. Ev bielmigê xweş e yanî. Belê mo çi bielimê ew ji mo re xweş e. Belê mo çi bielimê ew ji mo re xweş e. Niha li hineka giran dêtî lê belê dema mo bikî mo çi bikî yanî ew tu ji mo re xweş e ew ji mo re sivik dêtî. Pekî îşê kuçeyê şivaniya berxwe xweş e yo miho on yanî kîş îşê wê xweş e? Xwedê ya miho xweştir e. Ya berxwe wey ecemiyan e hemû. Erê heta mo dielimî ser bayê xwe ve wan mo ew dikî yanî zeman ser re derbas dibî. Ew jî belê belê ya miho xweştir e. Xwedê ji te razî bin ser çava hatine. Xwedê quwetê bide bira. Nesîm ser çava. Navê te xêr. Evdê ye navê min. Bira Evdê kuçeyî çawa dimeşê xweş nexweş? Xwedê kuçeyî zemanê bêj gelkî niha xweş tê bû lê niha jî gorî mesela însanekî elimî dêmantiyê xweştir e. Ey zef Çend sal e tu kuçe mesela? Xwedê hema em her kuçer bûne. Em hîn me rûniştin rehetî nediye. Hema wele kuçer. Ey wela. Xwedê Teala quwetê bide, Xwedê silametiyê bide hewe. Tu be çend pezayî birayê min? Xwedê hema 2000 ye. Hezarê pezayî. Belê. Tu tenê berî? No, ez û hevalê xwe be. Tu tenê nikarî ber hezarê? Na wela ez nikarim. Zehmet e. Ey Xwedê zehmet e. Êdî en pêtir tu dikarî ber çenda bî? En pêtir 300 400 baz bê ez ê ber bim. Belê. 400 û bibûr tu jî ez nikavî îşê bikim. Ê ma aşmîş dikî. Ey wela. Belê. Divê li hem didu bin. Belê. Belê divê ji derve li hem didu. Pekî şêv dema xewa hewe tê. Hûn her du hev re razê an yek razê yê di razê? Em hev re razê. Gorî Xwedê neke nekeve pazê hewe. Nisê me hene gelek ez dibêjim em xewa me jî zêde welê em nexewar bin. E belê. Xewa te sibî an yo Abdullah? Xwedê hema heman em wey hev in. Belê. Tu îca tu ca gorî nehatiye pazê te? Belê wele gorî tê dî çawa nayê dî? Di ne pê jî min kerî dît gurî ketibî sat mehê we xeniqandibî. Wala me. Sat meh rast xeniqandibî. Weye rast. Leho ji xwe gurî hebin. Wala gurî dema keysa xwe ji mû bînî belkî sada bi tir jî bikujî belê. Wala yê ji xwe yê va kendala zehf pîs e. Yê kendalê çemê karê belê. Debra tu sax bî. Birayê Evdê Xwedê guriya neke nasîbê tu kesê û Xwedê rasta heve jî guriyên çarling jî û yê duling jî Xwedê rasta heve neyne. Amîn. Yê diling meşa we jî dî jî nexweştir e. Eyvallah amîn. Tu her hebî xatirê heve. Nesîm ser çavê me. Xwedê ji we razî. Belê mêvanên hêja em li birayên xwe yên koçer in, li bêrîvan a, em li hol çemê karê nêrînên birayên xwe yên koçer me standin. Em ên hûn biçine êlê Ni malên wa jî û xatirê hew em ê biçînê mala. Xêr û selame hûn ser sirê me hatine ser çavê me. Xwedê rehetiyê bide bira. Destê min xêr û selame de. Sax bê spas. Bira tu çawa nî tu baş î? Ez baş im sax bî spas dikim û bi xêr hatine. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e. Birayê Mihemed Jiyana koçeyê çawa ne tu ji me re behsê bikî? Xwedê jiyana koçeyê zehmet e, pir zaf zehmet e. Lê em dibîjî xweş e dema em holê va xwezayê spehê dibînî va gul û nêrgîz û sisin û beybîn û di hemû her demê kar hemû bigerê li va de. Ê ne dema mo ne tê de bî mo jê fêm nakî. Wallah rast e. Em tê seyranê ji me re xweş e ne? Erê dema mo wê seyranê zaf xweş e. Xwedê rast e. Lê wala jiyana koçeyê zaf zehmet e. Mesela çi zehmetî hene tu ji me re bêjî? Xwedê siba em rabi didan pirs didoşin. Em rojê didan pirs didoşin em radikin şêvînê guhora diçeyînin a welê. Şêvê em du saet sê saeta razîn rojî em rojî em di sê çar saeta ama welê ya. Berxê reş berxê sereş ev dermale ye? Na ew yê dermale ye. Cigewê mirî ye hûn? Nare cigewê sax e, nikayê xweyî kî ama me jê çe derman. Cigewê bêxeyret e lema nika xweyî. Erê rast e. Tu her hebî Xwedê silametiyê bide. Tu gelek sax bî. Mêvanên hêja em ne birayên xwe yên kûçe em digerin. Em ê biçin kar vê de keçiko delal. Navê te bi xêr? Navê te çi ye? Pelê. Navê te çi ye? Pelê. Pelê. Baş e ne pelê agir e. Agir jî qarşî me xweş xwe pelê agir hebe. Ev navê holê xweş kê te kiriye? Metka min. Dayê te. Dayê tu çawa nî tu baş î? Ko were deqe de ko were vê de xwe yê şewqê. Ko were were. Were were. Mêvanên hêja xwişka me gelê nazdar e em ê biçîre. Dibêje ez nayê. Ay dayê rebenê ka tu çawa nî tu baş î? Baş im sax bî rehmet. Vegê xwe holê bizibirîne xelk bibînin temaşe bikin. Navê çi ye? Navê Fatma Nûr e. Fatma bes heman tu dê bigo çembilik û Nûra pîva neke ew ne? Were navê ew e. Tu sê xwe jî bije Fatma xilas. Fatma? Min dilê wê xwe Fatma. Xwedê ji te re bihêle, Xwedê silametiyê zorge te bi tune heye. E. Ne tu xwe jî zarokî. E wala. Wala tu xwe jî keçikokî. Ma çi? Dişta razî bî rehmet lê. Jiyana kuçeyê holê zar û şîrî tu çawa jiyan dikî yanî xweş nexweş? Wala nexweş e ma em çi mecbûrî ye. Wala. Tu rojê çend saet dikoyî fekî Fatmayê? Wala te bas pê wan. Hîn hû jî dikî ne birçî ye? Ne naşî de. Rebbanê daykoyê nemayê ji re em bijîn lê dilê te yê bimîne Xwedê silametiyê bide daykoyê. Xwedê ji te razî bî rehmet lê be. Her hebî. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş im gelê sax im. Hûn jî Navê te bi xêr? Navê min Leylê ye. Xwişka Leylê kuçeyê xweş e an nexweş e? Wela kuçeyê zehmetiya wê heye lê hema erê. Hûn elimî ne hema hûn vê îşê fêm dikin. Erê. Her hebî. Tu çi îro roja te çawa bûyî? Te îro çi îş kir? Xwedê roja min pas hat, me pasê xwe dot û em hatin mal şivanê me taştê. Te panêrê xwe jî çêkiriye. Hevalê qemercî were em fekî qemer were dayika min were. Dayika min were. Were vê de dayika min. Ka were. Mû çawa vê panêrê çêkirî? Panîr dema em hatin mal, em ê bêxin feraxê xwe de, teştiyê xwe de, em ê havên kin, wê bimehê, em ê bêxin parzûnkê xwe de. Hemî ov e ne weye? E wela hemî dibî av. Gelo panîr tê firotin ji hûrê zîde ova wê heye ya? Xwedê ava wê heye, ma ne bê av çênabî. Ne goşt pîhestî çêdibe, ne panîrê bî av çêdibe. Erê belê. Ne wele ma? Belê. Wellahî zehmetê wî gel heye. Xwedê welê zehmetê wê heye. Biya çi qasî sal panî? Xwedê panî awayê te dît wisa eşya giran bûyî panî tu pere nakî. Kêlo çi qasî ye dayê kom? Xwedê kêloyê divê sada te dît dira giran e lê ji me sada dikirin 100 milyon e 110 milyon e. Bawer bike ji Xwedê belaş e. Ne dûrî min gê bî 200 milyon. Erê Xwedê. Ne wele ma? Belê. Ev qa zehmet, ev qa îza, ev qa derd, bela, koçerî, salê 12 meha ji derva kêlo sed milyona wellahî belaş e ne kêlo sîrga va mêrgên heta çêdibe 150 milyona kêlo. Xwedê eynî welê ye. Ne dê ka. Xwedê hewqa zehmetiya wê heye, hewqa êşa wê heye, hewqa derdê wê heye em çi bikin? Em jî elimî ne vê hema. Xwedê ji xwe piçte nema hev xwe qehwe zehce wê tu moyê hestî moyê tune. Ma em çi bikin Xwedê emrê me ha welê ber vî karî de bûye. Xwedê hemî ber vî panî û vî pasê be holî tu zeîf bî. Wallah ma em çi bikin. Îşê me jî ev e wallah. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide, Xwedê rehetê bide te. Hatine, hûn ser serê me hatine, ser çavê me hatine. Em sîpas ji we re. Sax bî xwişka Leylê xatirê te. Axir bî ser serê min ser çav. Xe çakê vexe. Hûn çawa nî hûn baş î? Bêşta razî be. Navê te bi xêr? Rojîn. Xwişka Rojîn ez bijî keyf keyfa te bo zûzanin Xweş û dewlemend a ne? Zaf. Ne zaf keyfa te. Ev hûnê ji keyfa dikene ha. Navê te bi xêr? Dîlan. Dîlan tu çawa nîne wela navê keça min jî Dîlan e. Baş e ma tu sax bî xwe tişte re bê lew jî. Dîlan rojê te çawa dibûre? Xwedê nexweş e. Germ e, cewizî ye, nexweş e. Cewizî nexweş e. Era cewizî nexweş e. Mêvanên hêja cewîzî hiriya pêz dibirin cewîzî ew e yanî yê heçî fêm nekî me ji re got. Ey belê belê rast e. Tu çi bêriyê jî tu pazê xwe jî duşî yan tu neduşî? Ez doşim, ez çim bêyî ez doşim. Tu zanî panîr jî çêkî, mastî çêkî, tu hemî E, fêr bî. e, belê. Çawa mû çêdikî mesela? Mo şîr datinî ser êgê dikelênê heta pişkê cemidê mo vê mo vê mast bixî nav da binxê vê heta saetkê du saeta mo vê ser bavê jî çêbû mast. Navê te bixê? Medîne. Medîne tu çawanî maşallah îro çixwe Medîne vê dihen eve çend Medîne me îro dîtîn. Çend me ne we yek dianî. Ne we me yek dijî dîtin walla îro. Hene vê di çend me dîtin û vê Medîne bî. Walayî ez bijî qey tune. Ne we. Dîsa ne tu bî me tu sondî tu ne gova dî keyê sor bî hatî. Walla Medînekî dijî heye doyê. Ew yek tune ez û yek im yanî. Erê tu yek dî ne hingî me got yek dijî ku Medîne me jî ku te jî ku Medîne em wê sekinî me got ev eceb ev ew e û ne ew e. Nala ne ez. Ne tu. Tu çi kir roja te çawa dibûre? Wala roja min jî ne baş dibû. Xweş e? Nala Xwedê nexweş. Nexweş e. Na. Tu ji çi aciz bî îro? Kê tu aciz kirî? Xwedê ez pêz aciz dibim. Ne weye, hema ji pêz. Tu ji berxa an ji miha? Miha. Çawa ne sêrê te holî? Mama brazı welî, brazı li min. E. Ne weye? Wallahi tu heqlî. Ji bêyê direvin, mêjû kên, çi kên? Bêyê direvin. Bêyê direvin û dibêjin Medîne here bîne. Meca tu jê çargovê dibezî heta tu bigihî miha ri ser. Ne weye? Keçika malê tu yî? Nalayeke diye ji min re qasî vê, nexwe ya diye ez. Li hema îş hemî dibêjin te. Ov û çoş, nanê şivan û yek gavan û hemî tişt. Wala hema ez. Hema her tu. Ez sibga me. Sibga malê. Yani nexwe dayika te dibêje bîcarî lez bes sibga malê bî Medîne. Ne weye? Wala. De bila xwe de quwetê bide te tu her hebî. Ka rojîn tam ji te re lê hat. Eve Medîne bijî kor borê malê hemî ez kî Medîne kî bo çi Medîne ko were ma tu firî bo ko were. Walahi te qey me hiş bêrî Rebî hema her tu besî dîsa. Rojîn ber me Medîne jî şikoyetçî ye ji halê xwe ha. Mala re hemû kesê şikayetçî ye. Ma xweş e? Tu jî şikoyetçî yî. Ku çayê xweş e an nexweş e? Nexweş e. Ku çayê xweş e an nexweş e? Na. Nexweş e. Mêvanên hêja kes ji vê di ji ku çayê memnûn îne. Xwedê hewce nake ez bijî xweş e. Xwedê ez bijî xweş e. Ev her pêncî hez sîkûtî hel min bizivirin yê min yoxin baxê min re deqin. Hîç nehewce. Ew bijî nexweş em ê bijî nexweş e. Nehewce em xweş bikîne wele Medîne. Xwedê Medîne hema jî ew ê. Mane mane ev e mane ya rastî dibêjin. Ey wala rast. Patatên te hene ha. Gotinên te xweş in. E. Erê ew ê. Tu her hebî xatirê te. Ewa. Xwedê rehetiyê bide te. Ser çava. Sax bî spas. Hadi rojê xatirê heve. Xêr sileme. Sax bî spas. Hûn her hebî. Tu çawan î? Tu baş î? Baş im rehme li bavê. Navê te bi xêr? Fatma ye. Xwişka Fatma Xwedê quwetê bide te. Rehme li bavê te. Tu kî miletê yî tu xwe bidî naskirin? Ez Soran me. Tu ji kî malbatê yî tu kî? Navê bavê min Ramazan e, navê dayika min jî Bager e. Kû dê dimînin gelo? Hezex dimînin. Li ser çava em bidê silamê xwe rêtî ji bavê te Ramazan re, ji dayika Bager re, ji Hezexa Rengîn re. Ey silav rêtî ji we re. Her hebî. Wisa jiyana koçerî çawa dimeşe? Jiyana koçerî baş e îdare diborî. Naye xweş e an nexweş e? Zehmetiyê wê hene. Zehmetiyê wê hene. Her salê 12 meh hûn ji der bûne ne weye? Erê Xwedê. Hûn zivistanê çin kû de? Zivistanê em çin gunda gundê dora Hezexê dora Silopiya wa. Gundê min de hûn. Erê. Xwedê quwetê bide. Navê keşko te kurê te navê çi ye? Navê Hîra ye. Hîra. Wey nav dinê be. Hûlê êle milê te ye jî tu îşê xwe jî dikî. Erê Xwedê milê min e. Milê te me got bidî te hûlê derav jî dikî û hîn milê te bî. De bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide xatirê te. Ser çava hatine û xwe jî. Spas te kî tu heye. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn Çemê Garê milê me yê rastê Kêr Qandîl milê me yê çepê jî Herekûla Mîra ez niho li Çemê Karê nêv eşîra Sora em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida. Dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêz şaro, xatirê hewe.